Belê temaşevanê hêja, piştî ku bûye îdara serbixwe bi taybet Zaxoyê ki ji wan deverane li ser asta Herêma Kurdistanê berdewam di geşekirineke newî de ye. Berdewam surprise hene ji layê îdara serbixwe ya Zaxo bo xelkê Zaxo. Taybetî guhdar Şêx Xwedadî duhî 50 şoqe ku bawekî rasta xwe ji aliyê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatibûne dabînkirin bi ser kirêçiyan kêm daramatan dabeş kir. Remezanên salên derbasbûyî jî wisa bû. Êdî birêz Mişîr Beşîr ew qaymeqamê Zaxo ye û niha li Zaxo digel me daye. Kak Mişîr dema te baş be. Êdî li Zaxo li vê dawiyê bêguman lehî jî hebûne, baranekî gelek barî. Te dît hine ba hema pirê jî bin av ket. Yanî zirarmend hebûne. Gelo di çarçovê prosesa qerebûkirina zirarmendan, kêmderametan li Zaxo heta niha rewş çawa ye? Belê zor spas. Wekû cenabê te îşaret pê kirî, piştî ev lehiyê di vê dawiyê rabîn, ziyaneka zor gihande çend cihêd giştî û cihêd akincîbûnê. Belê ewa cihê dilxweşiyê bûye ku her yekser fermana cenabê Serok Mesûd Barzanî û bi rastpardeya cenabê Serokwezîran amadebûna Fermande Mensûr Barzanî ku bi zîtirîn dem seredana Zaxo kirî û aliyê peywendîdar rast bardîn ku cevda wan zerar û ziyana bikitin. Bi xweşhalî ve jî Zaxo yekemîn cih bî ku lîf wê biryarê kêmtirî 48 saeta da ew qerebûya pêwîst ku milyarek û 526 milyon û 750 bîn zêdebarî çend hawkariyê dîtir jî ku bi wan mala ve hatine dan. Gel hindê jî hemî tîmên me îdarî û teknîkî karê xwe di maweyekê zor kêm da kir bi hindê ku jiyan li demekê zor kêm asayî bî li her sê taxa. Zêdebarî hindê jî qerebûya hemî cihê bazirganî ew ê ku zerar û ziyan vê keftî yan ku min vê îşaretê pê bikim ku destnîşankirina hemî qerebûya ew lijna taybetmend ew hatiye deynandin li ser binemayê raporta bergirî şaristanî bûye. Ew xelkê jî bi zîtirîn wext hatine qerebûkirinê û jiyaneka gel asayî bi rê ve bir. Zêdebarî hindê jî ku ku cenabê te îşaret pê kirî berdewam Zaxo îdara serbixwe ya Zaxo surprise wan berdewam bîne yek ji wan kar û bernameyê ku li Zaxo em pê serbilindîn şakarên bernameyên îdara serbixwe ya Zaxo ye hem damezrandina îdara serbixwe ya Zaxo yek ji wan bername bûye ku xar xelkê kirênişîn û kêm deramet bikite xudan ji destpêkê di karek îdara serbixwe ya Zaxo bûye. Di salê çûyî jî de di bernameyê Remezanê de şiqe û yekê di akincîbûnê bi wan hatîne dabînkirinê. Zêdebarî hindê ya ev sale ku cêwaz bî piştevaniya cenabê Serokwezîran 51 dîtirê di akincîbûnê û ew xelkê kêm deramet ku îdara serbixwe ya Zaxo piştevaniya cenabê Serokwezîran şiya kenî û girnijînê bêxite ser lêbêt ew Belê belê kak Mişîrî me bi xweşî vêdî ew bêguman ew çalakî rûmal kir. Helbeta ew malbatên hejar û kêm deramet û nesax destî da. Ev e li Zaxo bêguman pêşhateke dilxweşker e. Em behsê Zaxo bawekê berfireh bikin. Tu zanî jî Zaxo bazarekê berfireh ye, cihên geşkariyê tên. Û derezînkekê stratejîkê nêvdewletî li Zaxo heye. Yanî hatin û çûn gelek li ser heye. Gelo bi kontrolkirina bazarî, bihayê kelûpelan, kelûpelên kalîtiya wan we çi kiriye heta niha rewş çawa ye? Belê. Kontrolkirina bazarî û çavdêrî kirin li Zaxo gupîtkê de ye. Her ji destpêkê pê ve wekû cure çaksaziyeka îdarî li hemî kerta ne tenê kertê bêjin yê bazirganî an yê bazarî hemî kert ku çiku hemî kerta peywendiyeka rastewxwe ya jiyana hewlatiyê me ve heye. Ji ber hindê jî ke ev karê ku lijnê me berdewam encam didin bernameye ne ku heweke bernamekê yê dariştiye ku Zaxo bi rengekê cêgîr li ser sê lijna hatiye dabeşkirinê wekû bername ser sê lijna 75 kes in sê zon in. Ev lijne berdewam seredanê dixwe dikin. Di van seredana de tenê di mawê evê heyvê de ge îşaretê pê bikin. Evan 75 kesa ku sê lijnê pêk ve girêdayîne hemî fermangeh û rêveberî tê de pişikdar in. Hem ê teknîkî, hem ê îdarî, hem ê emnî 2432 seredanê dikirîn. Di mawê van 2432 seredana. Neh tanêt kelûpelê serveçûy yê ji nav birî. Zêdebarî hindê jî ya ku em pê dilxweş in ji ber ku em çavdêriya evê prosesê dikîn, qorixkarî û giranbîna bazarî bi hîç rengekî li Zaxo rî nedaye. Zêdebarî hindê jî ku pitirî 35 cihayê tatîne daye xistinê, pêbijartin jî ya hatiye encamdanê. Belê kak Mişêr, êdî bêguman helketin in. Hem cejna Remezanê ye û hem dibe Newroz jî ji ber ku kefte nava rasta Remezanê de êdî cejna wê jî li meha çar bihête tawîzkirin ji aliyê xelkî ve. Bêguman di van helketinan de Zaxo di gupîtkê de ye ji ber ku xelk bara pitirê qesta Zaxo diket, qesta Kornîşê diket, sîka tarî diket her çend di eslê xwe de sîkê ke ya roşin e. Kewata bo van helketina gel û berhevkariyên me çi ne, we çi kirine? Belê bi tekîd her evro kobûnewek hate encamdan. Hem aliyê emnî yê tenduristî bi amadebûna rêveberiya geştguzarê jî ev kobûnewe bi rê ve çû. Bondê ku asankarî bête kirinê ew cihê ku geştyar çinê cihê dilxweşiyê jî ye spasiya serperiştiyarê Îdara Serbixwe ya Zaxo dikîn. Û destxweşiyê li rêveberê geştguzara Zaxoyê dikin ku bi maweyekî gele gele kêm de ev cihê di geştyariyê di ewêş egerê lehya têk çûyn hatine berhevkirinê ku ev rûket amade ne ku pêşwaziya hemî geştyara bikin. Armanc ji vê kombînê hemî ew bi aliyê peywendîdar bêne raspardin di xizmeta prosesa ya geştguzarî de bin û pêşwazîkirina geştyara de bin. Zêdebarî hindê kobûneweyek li rêveberiya ya geştguzarê jî hate encamdan. Xwedanê hotêl û motêl û restoran de yê tatîne agehdarkirin û bernamejekê bo hatiye dananê bo pêşwazîkirina vê jimara zora ya geştyara ew ê ku dê hem seredana bajêrê dikin hem seredana cihê geştyarî kin bo hindê ku li bi şêwazekê şiyav û ciwan Pêşwaziyê li van geştyara bikin. Heta î çalakiyek heye, ahengek tişteke ku mîna berê li Kornîşê ji bo ku xelk bizane tu zanî. Ahengeke destnîşankirîn nîne. Erê. Belê, ahengeke destnîşankirîn ta halê hazir nîne. Belê eger bernamekê zî hate pêş bi tekîd dê agehdariya hemî aliyekê kin. Zêdebarî hindê ahengê dixêzanî yê berfireh jî dê li cihê geştyariyê Zaxo êne encamdan. Belê, Mişîr Beşîr, Qaymeqamê Zaxo û li Zaxo digel me bû. Gelê spas kak Mişîr.